Roja 23. Lidayikbûneka bereketdar û derûnpiçîk. Loqa du heft. Wê kurê xwe yê nexrî bû û bi pêçkekê pêça û di hafrê de razand, çimku di xanî ve cihê wan nebû. Xwendina evrokeya Pirtûka Pîroz, Loqa du êk ta heft. Di evê serdemî de li destpêka heyva 12 em bi hêvî çaverê roja 25ê heyvê ne, da ku ahenga roja ji dayikbûna Mesîhê bigêrîn. Yûsif û Meryem neh heyvan çaverê zarokbûnê bûn. Û gelê Xwedê jî bû hezarehan salan çaverê evê ji dayikbûnê bûn. Piştî çaverêbûneka dirêj zarok ji dayik bû, ji dîndeha Dawûdî. Textê Dawûdî wergirt û bû paşa. Ev paşaye jî Mesîhê sozpêda ye. Her kesekê hizir biket ku kesekê hosa mezin dê li cihekê ciwan û taybet ji dayik bît. Belê demê em ayetan dixwînîn em mendehoş dibîn. Ayet dibêjît di xanî ve cihê wan nebû. Çend ya seyr e. Paşayê paşayan û kurê Xwedê di havrê de ji dayik bû. Li cihekê giyaneweran ne li koçkekê. Ji dayikbûna Mesîhî ji dayikbûneka sade û derûnbiçîk bû belê ya pîroz bû. Eger temaşey Loqa du êk ta heft bikeyn, em dişên seh keyn ku Loqa demê durist yê bûyeran diyar diket, ji evê çendê jî em fêr dibîn ku ev bûyere rastî ye. Kesayetiyeka dîrokî ye ne çîrokeka aşopî ye. Her wisa Yûsif û Meryem çûne gundekê biçîk li başûrê Urşelîmê. Navê wê Bîtlehem bû. Zarokekê wan li wêrê ji dayik bû. Ev gunde gelekê berniyaz bû çimku gundê Dawûd Paşayî bû. Di peymana kevin de pêxemberek ku navê wî Mêxa bû, pêşbînî kiriye ku Mesîh dê li evî gundî ji dayik bît. Ev jî ronahiyê didanî te ser wê çendê ku Xwedê pêxemberatiyên xwe derbarey Mesîhî qurtalkerî, dîndeha Dawûdî bi cih înayne. Her wisa em dibînin ku Xwedê desthilateka temam li ser bûyerên dîrokî û biryarên desthilatdaran heye. Çawa? Meryem û Yûsif li Bêtlehmê nejiyan belê ji ber hikûmeta desthilat. Ew neçar bûn biçine Bêtlehmê ji ber serjimêriyê. Ewan guhdariya yasayê dikir, li gel evê çendê ewan di demê geşta wan bo Bêtlehmê baweriyê bi Xwedê hebû. Bi taybetî li ewê demê zarokê wan nêzîk bû ji dayik bibît. Zehmeta ji dayikbûna Mesîhî bo Mesîhî û Meryemê bi xwe wekû zehmeta koçberiya Kurdan li sala 1991 ye. Demê Kurd hemî pêkve ji tirsa hêrişa rejêma Beis berev sinoran ve çûn da ku ji hêrişa hikûmetê birevin. Bîne pêş çavên xwe. Dayikek li ewî demê zarokekê xwe bibît bê çi çavdêriyê hebît. Bêguman ew demekê gelek bi zehmet e û çi caran nahê tecbîrkirin. Belê da pirsyar bikeyn. Ew zaroke kî bû? Li gor Pirtûka Pîroz ev zaroke peyva Xwedê ye. Hemî tişt bi rêka wî hatine efirandin. Ew berahiya hemî tiştan e û bi wî hemî pêkve digirêdayne. Ew ronahiya mezinahiya Xwedê ye û wêneyê gewherê wî ye. Hemî tiştan bi peyva xwe ya hêzdar radigirît. Cîhan hemî ya wî ye. Hêşta li gel evê çendê hemiyê jî. Ew li cihekî gelek kêm ji dayik bûye, li gundekî li Afrê pezî da, ne li koçkekê da. Erê evê çîrokê çi wane bo me heye? Êk, Îsayê Mesîh di rewşeka derûnbiçîk li cihê Hafrê giyanewerekî de ji dayik bûye li demê geştekê. Xwe li ber gelek zehmetiyan girtiye û paşî wekû tawanbarek hatiye xaşdan. Lewma Mesîh gelekê dilovan e li gel zehmetiyên jiyana me. Ev ca demê em rî bi rî xem û nearamiyê û zehmetiyên mezin di jiyana xwe de dibînîn. Ew bi kîrî hest bi xema me diket û li gel me ye, çunku ew di nava tengaviyên mezin re derbas bûye. Du, Xwedê berdewam kar diket heta demê em di rewşeka xirab de. Her wekû Xwedê rewşa Meryemê ya bi zehmet demê ji dayikbûna Qurtalker Mesîhî li evê cihê nizm de bi kar îna. Bi heman rêk ew demên bawerdaran bi zehmet û başiya wan bi kar diînît. Kar û asteng demkî ne, ne her û her in. Bawerdar mîratgerên paşayetiya ka her û her in. Çunku tengaviyên me yên sivik û demkî, meznahiya ka giran ya heta hetayê bo me amade dikin, ku li gel çi tiştan nahête hevbirkirin. Du Korintos çar, 17. Sê, Meznahiya Xwedê bi ciwanî di mirovayetiyê de hatiye aşkerakirin. Ew ê pitir xizmeta yên dî biket, mezintirîn meznahî ye. Çunku xwe kurê mirov jî nehatiye da ku xizmeta wî bihête kirin. Lê da ew xizmetê biket û xwe ji pêş gelekan ve gorî biket. Merqos 10, 45. Lewma bila em bi kerem û meznahiya Îsayê mezin dilxweş bibîn. Bila perestina Mesîhî ji bo jidayikbûn û jiyan û mirin û rabûna wî ya mezin bikin. Çunku derbareyî evê kerema Mesîhî hatiye nivîsîn. Lewma Xwedê ew gelek bilind kir û navê ji hemî navan bilindtir dayê. Dabû navê Îsayê hemî çûk bi çemiyên çi li esmanî yan li ser erdî yan li bin erdî bin û hemî ezman danpêdanê bikin ku Îsayê Mesîh Xudan e, ji bo meznahiya Xwedayê Bab. Fîlîpî du, neh ta 11. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Di evî ahenga ji dayikbûna Mesîhî de, erê çi asteng û bar te di jiyana xwe de hene wekû cihê ji dayikbûna Mesîhî havir. Ku pêtiviye tu pispêrî Xwedê û bihêlî bi hêviya wî ve ku ew dê bi mezinahiya xwe û başiya te bi kar înît. Nivêj. Bavê me yê li esmanan. Em pesna te ji bo plana te ya ciwan dikin. Îsayê Mesîh. Em pesna te dikin ji bo mezinahî û kerema te. Tu li cihê herê nizm de ji dayik bûyî. Belê li dûmahîkê tu bûnik Xwedê hatiye bilindkirin. Û noke jî tu li layê rastê Xwedê rûniştiye û serweriyê li cîhanê dikey. Bila ew tiştê te razî dikin me jî razî bikin. Bila me bawerî bi plana te hebît. Her çend e em tê nagehîn jî. Çunku planên te ji şiyanên têgehiştina me kûrtir in. Em nivêjan dikin ku gelê Kurdistanê pitir kerema te bibînin û perestina te bikin. Tu ji hejî hemî mezinahiyan î. Amîn.